Û ez cara pêşin wisa derdikevim ber kamera Televizyona Orientê. Ez gelekî kêfxweş im bi rastî û biraderê me gelek carî gotine mixabin em li dewr û bera bûn yanî pê re negihîştin ku bi wan re ewekê bikin û silav û rêzê xwe bi wan dişînim û em jî li xizmetê ne tenê bila vê xizmeta xwe berdewam bikin çi lazim bû em jî li gel wan em ê xebatê bikin. Ê baş yanî heger bo 150 milyon ereb 23 saeta ye, 5 milyon jî kurd jî dike 8 saet. Heh. Saetek ne bes e. Yanî ya bila bike 8 saet heger nav televizyonê de be, he, ku kurd miletekî hunerî ye. Yanî hunera kurd gelekî xurt e, dewlemend e. Ber wî awî bila yanî ya kanalekê vekin ji bo kurda, Yan jî bila bike 8 saet wê baştir bibe be ku di çi televîzyonek ereba de kurdî tune û erebê dijî kesekî ji kurdan nefikirîne. Lê tu her çi televîzyonê kurda heye erebî jî tê de heyî, tirkî jî heyî, farsî jî heyî. Kurd vê gavê bila bizanibin her kesî demokrattir in yanî. Baş bi û va camêrê wisa helbet nav xelkê ereb û kesê dide Gelek însanê dilpaqiş û dilxweş hene. Em ji wan hez dikin û em wan pîroz dikin ku xizmeta mileta û mervantiyê difikirin. Em hêvîdar in kanalekê bo Kurdan vekin. Ez ê beriya her kesî xizmeta wan bikim. Spas dikim û bi xêr hatine.